Ev dem û hemû demên we xweş bin guhdarvanên hêja. Ji Rojavayê Kurdistanê bi xelekeke nû ji bernameya Ji Şehba em bi we re ne. Xwendin û zindîkirina raman û felsefeya Rêber Apo, erka jin, ciwan û hemû gelên welatparêz û azadîxwaz e. Bi vê armancê ev demeke li Kantona Şehba, Akademiya Zanistî ya Rêber Apo xebatên xwendina paraznameyên Rêber Apo dide meşandin. Guhdarvanên hêja ji bo ku em hîn zêdetir li ser xebatên akademiyê, her wiha girîngiya vê gavê di vê demê taybet li Kantona Şehbayê nas bikin, em ê li gel mîvanê xwe xeleka xwe ya îro dest pê bikin. Em ê destpêkê mîvanê xwe bi we bidin nasîn. Mîvanê xeleka me ya îro berdevkê Akademiya Zanistî ya Rêber Apo, heval Mistefa Kolek tu bi xêr hatî. Spas, spas heval. Em pere pir spas dikin û em veqetandin vê dawetê bernameyê Dengê Gel. Em we pir spas dikin. Belê spas heval Mistefa. Heval Mistefa em ê destpêkê de dixwazin me da xuyakirin ku ev demeke li Kantona Şehbayê xebata Akademiya Zanistî ya Rêber Apo tê meşandin. Hûn dikarin hinek zêdetir li ser xebatên vê akademiyê, kesayetên ku tevlê dibinê bi yanî hûn akademiyê hînek zêdetir bi me bidin nasîn. Temam sate ev akademiyê Rêber Apo giştî akademiya Zanistiya civakî giştî ye. Bêtir erkê xwe alî kolînê a zanistiya civakî bêtir dikê xwe radike esas. Ji ber vê jî hîn bêtir taybet felsefa Rêber Apo, ramana Rêber Apo ji xwe re esas digire. Zanin Rêber Apo di pênc parizma xwe de Tişt û fikr û felsefa xwe, romana xwe dayî pêş. Hemî pirsgirêkê tê de anî ziman û tê de çareser kiriye. Ji ber vê jî wek fikr û felsefa Rêber Apo mijarekî tewrî esas e, gerek hinî em li ser biskinin, bêtir xwe tê de kûr bikin. Ji bo vê jî niha fikr û felsefa Rêber Apo tiştê niha bandora xwe bêtir Hîn hîn fere tir û kûr dibe. Heta niha dibe mijara nîqaşê hîn bi giştî di asta navnetewî de. Em dibînin niha bala pir kesê zanist zanistan dikişîne, însanê akademîsyon dikişîne, însanê filîsûf dikişîne. Niha wek felsef û fikir û felsefa Rêber Apo bêtir ser nîqaş tê kirin, lêkolîn tê kirin. Ji ber çima di felsefa Rêber Apo, di fikra felsefa Rêber Apo de çareserî tê de dibînin. Ji bo vê jî em wek Akademiya Giştî a Rêber Apo hîn bêtir em fikr û felsefa Rêber Apo hîn bidin nasîn. Bi taybet di asta navnetewî de jî, di asta Rojhilata Navîn de jî, di asta Kurdistan de jî bêtir gerek em hîn giştî di astên mesela akademîsyon, akademiya, akademî bêtir hîn bi pêş li ser vê astê. Ji ber vê jî niha em dibînin di vê merhelê de pêwîst e jî li her derê jî va akademiya me werin vekirin. Yek jî na akademî va salekê bêtir li nêzîka salekê li Şehba hatiye vekirin. Bêtir ev akademiya li ser sîstemê avakirina grûpan hatiye avakirin. Ev grûp grûp xwe bi rêxistin dikin esasen. Di hevê grûpe jî ez di bername wê de bi mehê sê caran civînê xwe çêdikin. Li ser fikr û felsefa Rêber Apo xwe perwerde dikin. Ji ber vê jî pêwîst e niha di vê merhelê de her kes tev vê grûpê bibe. Va salekî bêtir vê em bêtir wan dimeşînin. Wek Akademiya Rêber Apo Şehba. Belê heval Mistefa, we da xuyakirin ku ev yanî nêzî salekê ango zêdetirî salekê heye ev xebat tê meşandin. Çima bi taybetî yanî li kantona Şehbayê we pêwîstiya gavekî bi vê rengî dî? Sate ev grûp destpêkê hebû yani berî vê destpêka em hatin Şehba ve grûp hebû. Ema va grûp dihat nasîn ji çend kesa bî, 4-5 kesa bi dihat nasîn bi navê grûpa parastina Rêber Apo bû ez barim. Ji ber vê şûnda jî piştî vê salekê şûnda ket mijara nîqaşê vê em bikin akademî asta akademî bêtir. Tê de fikr û felsefa Rêber Apo tê de bi nîqaşkirin, werin nirxandin. Li ber vê jî li ser vê esasê me wek sîstemkirinê akademiyê li ser esasê grûpa me vê pêşxist. Nava salekê kar û xebat li ser vê sîstemê tê meşandin. Tevlêbînekî rojane tevlêbîn tê çêkirin. Di hemî alê civakê de, alê jin de jî, alê ciwana de jî, di alê di de jî civakê de jî ber vê jî tevlêbîn rojane zîde dibe. Hîn em dibîn di erkê me de pêşeroja me de gerek hîn hîn em grûpa rojane rojane merhele merhele vê grûpana fere bikin. Her kes di astê civakî de tevlê grûpina fikr û felsefa Rêber Apo nas kirin. Belê Eval Mistefa. Dixwazim hîn zêdetir yanî fikr û felsefeya Rêber Apo hezkirinek çawa ango girîngiyeke wê çawa li gel we heye bi taybetî jî ku hûn gihîştin astekî ku akademiyekî bi vê rengî hîn zêdetir di fikr û felsefê Rêber Apo de hûn xwe kûrtir bikin hûn dikarin vê yekê çawa pênase bikin fikr û felsefeya Rêber Apo? Yanî dizane nizan çiwa ji vê çi min dixîne min dizane niha ji berge Sîstemê dinyê niha di merheleka pirî girîng re derbas dibe ez barim. Sîstema kapîtalîzmê bi giştî niha bi xwedî bandorê li serê dinyê. Ema va sîstema kapîtalîzmê bi xwe di cewherê xwe de hemî pirsgirêkên bi xwe re anîne ûlê. Ev pirsgirêkên mezin in ez xwestin hemî milê civakê de Ez barim merikane bê. Niha çi xwe Krîzên pirî kûr xwe Sîstema kapîtalîzma krîzên pirî kûr xwe raniye. Bandorî xwe hemî alî civakî kiriye. Ji ber vê jî niha sîstema kapîtalîzma ketiye krîzekî hin exlaqî hin binyewî ye. Ji ber vê jî em razî nerazî jî astê navnetewî jî asta Kurdistan de jî û rojdan bandorê xwe li ser ê kiriye her alî de. Ji ber vê jî di bin îdeolojiya Lîbral de sîstema lîbral a kapîtalîzmê bare kane bê. Ji ber vê jî sîstema kapîtalîzmê bi xwe çi alî dayî pêş? Di cewarê wê de civak ji rastiyê wê derxistiye, civak ji dîrokê qut kiriye, civak ji felsefê qut kiriye, civak ji exlêq dûr xistiye. Esasen sîstema kapîtalîzmê civakbîn nehiştiye. Ji ber vê jî tiştê niha wek fikr û felsefa Rêber Apo careke din li ser vê dinirxînê sîstema kapîtalîzmê hemî rexne dike esasen. Di felsefa felsefa xwe de asrana demokratî de esasen careke din careke din ser mijarê nîqaş dike. Vî hemî pirsgirêkê çareser bike ez barim yek jî yek jî a din bêtir di alî civakî de Ji ber vê jî niha esas niha wek perwerdeyê niha em da komîta me ew grûpê perwerdeyê ji ber vê em carek din niha bandor ser me kirî hemî milê wê de felsefa lê de bilî kiriye. Tabî em jî karin di felsefa Rêber Apo de careke din avakirineke civakî ne em bidin pêş ez barim. Niha bêtir pêwîst e ku di fikr û felsefa Rêber Apo de çi pêwîst e avakirina civakî exlaqî siyasî pêwîst e. Careke din işte ji bo vê serrastkirina civakî ne, civakê exlaqî û siyasî. Ji ber vê jî em grûpê di perwerdeyê nadibin, ji ber em avakirina va civakê exlaqî û siyasî em ava bikin. Civakî pêşerojê, civakî azadîxwaz, civakê demokratîxwaz em dixwazin ser vê esrê hinekî bêtir em her kes di me de em her kes di xwe de bînin û bêtir jî di nava civakê de. Belê Eval Mistefa yanî di vê demê taybet de wîn sosyolojiya azadiyê dixwînin yanî paraznameya siyemîn ya Rêber Apo hûn dixwînin. Çima bi taybet we ev parazname hilbijart? Tayê me got bêtir demê ge pirsgirêkê civakê pêş dikevin, demê ge civak dixetimê esasen tu nikane mijara civakê rastiyê wê de zû zû çareseriyê bibînî. Bi giştî yanê di alî çandî de, di alî siyasî de, di alî ekonomî de, di alî qiyama manewî de, madî manewî tu nika çareser bikî ele bi rêkê çi? Bi rêkê felsefa sosyolojî. Ez barim ji ber vê jî niha betir pir însanê sosyolojî hatin dixwastin çareserî civakî Hinekî pirsgirêkê ji wê re dînin. Ama nikanîn di rastiya xwe de pirsgirêkên cedî dînin bêtir jî sosyolojiya Ewropî. Bo wê jî sosyolojiya ke terah kirine, sosyolojiyekî gûr ketî xizmetê sîstema sîstema kapîtalîzmê. Ji ber vê jî nikanî sosyolojî pirsgirêkê civakî cewherê wê de çareser bikine. Ema ez dibêm Rêber Apo bêtir di sosyolojiya azad de hemî pirsgirêkê civakî hemî milê wê de nirxandiye ank civak tê de niha cihan dike xetimiye ji ber vê jî ne wê tenê nirxandiye sêr Rêber Apo tê de. çareserî dî. Ji ber vê jî ger getikê pirsgirêka civakî nas bike çareserî jê re bîne, gerek tu bi rêya sosyolojî tu çareserî jê re bîne. Ne rêya sosyolojî tu nika çareserî pirsgirêkî cidî jî jê re bîne. Ya jî tu nika civakê azad bi pêşxînî ya tu nika civakê demokratîk bi pêşxînî. Ji ber vê jî mijara sosyolojî azad mijgirîkî pirî muhim e. Sosyolojiyên em nêzîk bin, nas bikin. Ji ber vê em karin em jî karin bi rewşa civakî re bidin bistînin çareserî dikot em dixwe jî xelas bikin. Belê heval Mistefa dixwazim hîn zêdetir yanî girê di vê paraznameyê de pir mijarên girîng hene weke siyaset, exlaq, mijarên jin û her wekî din hene. Hûn çiqas dibînin ku ev mijar rastî jî di civakê de bi hewce ye ku ev mijar rast werin fêmkirin ango rast werin lêkolînkirin. Yanî ji ber ev mijar giştî ji rastiya xwe, ji cewherê xwe derketine. Hûn vê yekê çiqas dibînin ku bi hewce ye di vê demê de hûn zêdetir li ser perwerde bibin? Sote rast e, di sosyolojiya azad de Rêber Apo pirî mijar nîqaş kirine. Mijara sulta ye, mijara dewletê ye, mijara civakê giştî ye, mijara exlaq e, mijara çandê ye, mijara zihniyetê ye, mijara hem pirî mijar giştî nîqaş kiriye. Ji bo vê jî careke din Rêber Apo vê mijar nîqaş kiriye. Em razî ne razî niha çima Rêber Apo vê tişta nîqaş kiriye? Ji ber em niha hemî ketine bin bandora sîstema kapîtalîzm, bandora felsefa a lîberal a sîstema kapîtalîzm temsîl dike. Esasen em hemî ketin bandorê. Beş be jî Rêber Apo niha di sosyolojî azad vê tiştan terh kirine hemî milê wê de, canibê wê de careke din em careke din Tê de rastiya xwe bînin, yan jî rastiya civaka xwe bînin. Tê de hinekî xwe ji bin ve rewşa ya jî me re kanibin bin sîstema kapîtalîzmê fikr û ramana lîberal xwe jê xelas bike, azad bike. Careke din em kanin civak, civakê û civakbînê ne bi pêş din wek rêber civakê exlaqî û siyasî em bidin pêş. Belê heval Mistefa ji xwe we jî anî ziman ku çiqas girîng e ku mijarên ku wîn li ser wê perwerde dibin. Bi nerîna we bê çiqas hûn girîng dibînin ku fikra Rêber Apo derbasî nava hemû civakê bê ango hemû beşên civakê bibê? Rast e niha tiştê me gotiye pêwîst e niha me got esasen demêke civakek Gişt merhelakî nika xwe bi rê ve bê, civakek demêge dixetimê, civakî nikanê behsa azadiya xwe bike, çi pêwîst e gerek e. Mijarekî wek mijara felsefa rêber û pir pêwîst e. Ji ber vê jî gerek her kesek di nava civakê de em tev vê perwerde kin ya jî her kesek a xwe azadîxwaz dimîne, demokrasîxwaz dimîne gerek fikr û ramana Rêber Apo xweş bixwîne û binirxîne û pêk bîne. Ji ber vê jî wacibekî tewrî esasî ye em her kesek di nava civakê de hîn bêtir di fikr û felsefa Rêber Apo bidin nasîn û hîn careke din li kêlek wê civakê Tevli perwerdê felsefa Rêber Apo bikin, bêtir a sosyolojî azad. Ji ber ku pirsgirêkî giştî ya ku niha bêtir Rêber Apo behs dike di sosyolojî de, pirsgirêkî me cedî ne, yek jî pirsgirêkî zihnî ne. Yani hemî pirsgirêkî niha em tê de dikişînin, pirsgirêkî nî zihnî. Gerek em di alî zihnî de ne çareserî çênekin, hemî pirsgirêkî zihnî ne. Esasen ew terakumê ku me re dîrokê de çêbûye, em ê nikanin civakî azad jî behsa civakî azad bikin. Demokrasî bikin. Ber vê jî pêwîst e her kesek niha wacib jî em karin va fikr û felsefa re ber nava civakê de bêtir hîn bidin nasîn, hin naskirin bidin, hin perwerdekirin bidin, hin jî civakê tevlê perwerdeyê fikr û felsefa rê bera bikin. Erkî bû. Belê heval Mistefa. Yanî balkêş bû ku di nav kesayetên ku tevlî Akademiya Zanistî ya Rêber Apo dibin ango xwendina parêznameyê dibin hejmareke baş ya ciwan û jinan jî heye. Bi nirîna we bê ev yek çiqas girîng e? Bi taybetî jî her du beşên pir girîng yên civakê ne û di heman demê de jî Rêber Apo pir girîngiyekî didê hem jin hem ciwanan. Rast e. Demekê me re behsa jin dike, me re behsa civakê dike. Ya jî me re dema nirxa jin dike, me nirxa civakbînê dike. Ji ber yê civakbîn bi jinê hatî naskirin, civak û civakbîn bi jinê hatî naskirin. Ji ber yê di du demekê me re behsa ciwana dike. Me re behsa çi dike? Behsa rihê civakê dike. Behsa rihê civakê dike. Ji ber ku civak civakek vê jin û vê ciwan tu nika nav li bikî civak. Ji ber vê jî niha sîstemê desthilatdar bêtir gerek civaka bêxînin desthilatdarê xwe bidin ser civaka. Erkê tewrî mezin esasen gerek jinê ji civakbûnê dûrxînin. Di du ciwana rihê civakê bandor li ser wan bikin kan min. Ji ber vê jî niha ji ber gê dem behsa jinê dikin tu nikane behsa civakê azadî bikî gergî tu behsa jina azad nekî. Tiştekî mijarekî pirî muhim e. Tu nikane behsa rihê rihê civakê bikî gergî tu ciwana ji civakê bi dûrxînî. Ev hemî beş muhim in. Ji ber vê jî sîstemê desthilatdar tim û tim heta kanibe civakê vala bêle, civakê rastiyê wê dûrxînê tim û tim jin û ciwan di alî civakbînê de êxistî yanê. Ji ber vê careke din pêwîst e em niha işte ez bên careke din heta em hinekî mesela jin yan civakbînê dibin pêş di ser de gerek mijara jin bêtir were behskirin. Mijara azadiya jin were behskirin. Tu nika behsa azadiya civakê bike ger tu azadiya jin tu nekî. Ji ber vê jî gerek vê akademiya giştî jî ciwan jî jin jî bêtir em bi îmkanekî pirî mezin derbazî vê grûba bibin. Esasen azadiya xwe di bêtir di felsefa fikr û felsefa Rêber Apo de nas bikin. Ji ber vê jî niha pêwîst e niha gerek vê grûpê de me çêkirine ez barim hinekî beşkî jin tevê bî hema ne gûr gûr em dixwazin niha bêtir ciwan kêm in. Heta niha grûpê me ava kirine li astê li Şehba pir ciwan tev li wê kêm in. Niha em dibînin gerek bêtir hîn hîn ciwan tev vê grûpa min zîde fikr û felsefa Rêber Apo nas bikin. Hîn em hêzekê bidin vê civakê, hîn em rehkî bidin vê civakê û rêkê ciwana re. Ji ber wê jî pêwîst e niha pêşeroj û me de gerek em jin û ciwana hîn bêtir ser terkîz bikin. Di alî rêxistinî grûpa de ya alî perwerdkirina a akademî me re kanibe a fikr û felsefa Rêber Apo nas kirin. Belê heval Mustafa we da xuya kirin ku yanî hezkirinek ya ciwana heye ku tevlî hîn zêdetir perwerdeyên ku li ser paraznameyên Rêber Apo bû bibin. Hejmareke baş ya vê akademiyê heye hema bêje nêzî 200 kes e. Bi nirîna we bê ev têrê dikê ango pêwîst e hîn zêdetir hûn li ser vê xebat bikin ku hîn zêdetir derbasî nav hemû civakê bibe. Yani pêwîstiya xwe di ku de ye? Wala pêwîstiya ve fikr û felsefa Rêber Apo pêwîstiya civakê hemî ye. A bêtir. Ji ber vê jî ji ber yê ciwan jî me got rihê civakê ne hêza civakê ye. Ji ber vê jî pêwîstî hîn hê ciwan bêtir bên perwerdekirin fikr û felsefa Rêber Apo. Bêtir tev vê grûpina bin. Ji ber vê jî niha erkê me û terê esasî di pêşeroja me de gerek em bêtir li ser vê terkîz bikin. Na heta niha wek tiştên manî ziman heta niha ciwan kêm in di wê alî de. Hîn bêtir em îmkanên derfetê xwe bidin şolandin. Em ciwana tevê bikin. Ji ber gerê bera baş dibî me bi ciwana dest pê kir. Em ê bi ciwana bi ser kevin. Belê heval Mustafa bi axaftina we va girêdayî em îro dibînin li tevahî cîhanê Xebat ango bangên pir mezin yên ji bo azadiya Rêber Apo hene. Bi taybet kesên demokras, kesên azadîxwaz hene. Hîn zêdetir yanî dixwazin ji bo wê yanî ji bo azadiya Rêber Apo pêk were pir zêde xebat bangên mezin dikin. Pêva girêdayî di vê dawiyê de hemlakî cîhanî heye. Her kes dawe vê yekê dike. Bi nirîna we bê ev çi dide xuyakirin? Çima yanî ewqas girîngiyek bi vê rengî heye? Hûn zanin kompla navnetewî di sala 1999 de di bin sîstema kapîtalîzmê de hate meşandin bi rêbertiya Amerîka bi hevkariya wan. Komplankî pirî mezin heta niha wek 25 26 sal in Rêber Apo hat xetfandin teslîm Tirkiyê kiriye û di zîndana Îmralê de di rewşkî pirî xerab de. Yani heta niha tecrîdekî pirî xerab sîstema kapîtalîzmê ferd kiriye ser Rêber Apo. Ji ber vê çima me re behs bikî çima Rêber Apo sîstema kapîtalîzmê wek komplakî vê şeklê hember Rêber Apo dana meşandin. Ji ber yê sîstema kapîtalîzmê bêtir. Ji fikr û ramanê Rêber Apo ditirsin. Çima? Ji ber Rêber Apo behsa civakê azad dike. Rêber Apo behsa civakê demokratîk dike. Ji ber vê jî sîstema kapîtalîzmê bêtir ji fikr û ramanê Rêber Apo ditirsin. Ji ber vê jî komployeke navnetewî bi vê şeklî hat dane meşandin li hember Rêber Apo. Tamî hemî etrafê navnetewî jî tevê bîne ez barim. Li milê wê û îstîxbaratî de jî sîstema dewletê jî tevî bîne. Ji ber vê jî niha ez barim Rêber Apo 25 salî 26 salî wî akademî ew Îmraliye fitlandiye akademiya zanistî. Ne fikr û felsefa ram hev jî bandorîkî xwe pirî mezin li ser dinî kiriye. Rêber Apo demêkê behsa felsefa xwe da behsa azadiyê dike, behsa demokratiyê dike, behsa însan dike. Ber vê jî gerek em Rêber Apo ne rêberiya rêberiya Kurd Rêber Apo filîsûfê qirnê 21ê ye. Ji berê wijdanê wijdanê temsîlciya wijdanê her kesî însanî azadxwaz dixwaz. Tem, temsîlciya wijdanê her kesî demokratîxwaz Rêber Apo temsîl dike. Ê pir miletê dunyê jî hinekî qismekî pirî mezin niha di xelasiya xwe di ku de dibînin? Xelasiya xwe di fikr û felsefa Rêber Apo dibînin. Ber vê jî tu dibîn niha pir kes min got dest pê kirin pir ew ê yani ew ê bala akademîsyonê pirê mezin felsefe pirê mezin dikişînê mijara nîqaşê jî. Ê ber vê jî niha işte niha tu dibînê rojane rojane fikr û felsefa Rêber Apo bandor xwe li ser mistewa navnetewî dike yani. Pir niha bî mijara dunya heta ser mistewê saziyê dunyê de jî nîqaşê tê kirin. Niha işte ji ber vê jî em dibînin niha işte erkê tarî mezin behs tê kirin, niha bînim civînên tên çêkirin, niha nedewar em mutemer tên çêkirin. Yani Rêber Apo azadiya wî fîzîkî ne girîdayê gelê Kurd tenê ye, girîdayê hemî miletê a azadîxwaz, demokratîxwaz navnetewî ji ber vê jî erkek e. Erkî ke her kesî niha bi gerem karime vê bi pêş xînin bêtir. Ji ber vê jî niha işte gerek her kesek mijarê nîqaşê xwe ke niha em hemî erkê xwe pê rabin wezîfê xwe rabin. Belê heval Mustafa we anî ziman ku yanî azadiya fîzîkî ya Rêber Apo xelasiya ji bindestî û zordarî û her mijarên ku em îro dikişînin yanî aloziya ku li tevahî cîhanê rû daye û her wekî din pirsgirêkên desthildariyê, pirsgirêkên jin, pirsgirêkên ekolojiyê yanî em her dibêjin ku ne mumkîn e aştî, demokrasî û azadî bêyî azadiya Rêber Apo were pêkanîn. We da xuyakirin ku erkeke girîng e bi nirîna we bê ji bo ku ev yek pêk were yanî hîn zêdetir çi pêwîst e bi taybetî jî di vê demê de em dibêjin em pir bal dikişînin ku ev dem dema azadiya Rêber Apo ye çi zêdetir pêwîst dike? Satî niha azadiya Rêber Apo erkekî tevlî muhim e di vê merhelê de. Her kesek niha me got destpêkê de însanê demokratîxwaz, însanê azadîxwaz. Niha erkê her kesekî niha behsa mijara azadiya Rêber Apo fîzîkî gerek bike. Ber vê jî niha em dibînin tiştekî niha Rêber Apo di va di girtinê wî de Ew xetifandinê wî de mera kan navli bike di zîndana Îmralê de esasen hemî qiyemê ne hemî qiyemê exlaqî û qanûnî bin pê kirine. Ê ber vê jî gerek em di alî bêtir di alî hiqûqî de di alî qanûnî de di alî saziyê navnetewî de ne mera bêtir hîn mijara Rêber Apo bike mijarekî tewrî esasî di rêkê nedewata re bêtir mera bêtir mijara Rêber Apo bi mijarê azadiya a fîzîkî di alî çalakiya de bêtir çalakiyê di navnetewî de me re mijara Rêber Apo bike mijara esas azadiya wî fîzîkî ev erkîk e erkîkî pirî muhim e di her milê her kesekî dikeve ji ber vê jî em gerek em Rêber Apo bi her îmkaniyê û derfetê xwe em karibin di çalakiyê hemî milê wê de Em bi pêş xînin. Em ji xwe re bikin armancê tewrê esas azadiya Rêber Apo, azadiya fîzîkî armancê me tewrê esas be. Belê heval Mustafa we jî yanî bi vê yekê ve girêdayî bi taybet xwendina paraznameyên Rêber Apo. Li kantona Şehbayê ku di rewşekî ewqas zehmet û koçberî û gelê Efrînê bi welatparêziya xwe hem jî bi girêdana bi fikr û felsefeya Rêber Apo va tê naskirin. Di wextekî ku hemû pêlanên qirkirinê li ser gel, berxwedaniya gel dixwazin gelê Efrînê ango gelên ku li vê derê hene ji fikrê Rêber Apo qut bikin, hûn bi îsrar in ku hîn zêdetir xwe li ser fikr û felsefeya Rêber Apo hîn kûrtir bikin. Bi nirîna we bê yanî ev gav bandoreke çawa li ser têkoşîna gel bi taybet dike? Rast e niha rewşa gelê Efrînê li Şehba rewşekî pirî zehmet e ez barim. Ema li kêlek wê jî me re kanal bike gelê Efrînê rastî jî berxwedanekî dîrokî li Şehba dikişîne me re kanal bike. Rewşekî pirî zehmet e. Ji bo me jî berxwedanekî ev tenê me re kanê bê bi xwe re serkeftinê mezin tîne. Ema ji ber vê jî ez barim gelê Efrîn jî zû da zû da Rêber Apo nas kiriye. Ne hemî wek belkî qismê pirî mezin gelê Efrîn bi Rêber Apo re rûniştiye. Ji ber vê jî niha işte niha gelê Efrîn jî bêtir di vê zehmetê de hîn bêtir em kanibin felsefa Rêber Apo nas bikin, îdeolojiya Rêber Apo nas bikin, paradîgma Rêber Apo nas bikin, em hînkî bêtir li ser wê xwe perwerde bikin. Çima hîn kana em kanin berxwedaniya xwe zîde berdewam bikin ji bona vegera rêzgarkirina Efrînê. Bi wê moralê mezin, bi wê rihî, bi hêviyê em ê karin bi wê hêviyê moralê ku de di rêya felsefa fikir ramana Rêber Apo de em ê kanin paradîgma Rêber Apo de xwe pêşxînin. Ji ber jî pêwîst e niha ser vê esasê. Niha ji ber vê niha dijminê Kurdan bêtir dewleta Tirk û dewletê sîstema Sûriyê jî niha bêtir dixwazin bêtir ser mesela Şehba hemî mijarê di me re karin bî şerekî didin meşandin bêtir şerê teybet. Ji ber vê jî gelê gelê Efrînê li Şehba di alî moral da derî reh da vê reh bikin vê moral bikin. Ez barim careke din ez em ê kanimin di rêya perwerdê de wek Şehba gelê Efrînê Careke din bi rêya perwerdeyê, bi rêya naskirina felsefa Rêber Apo, paradîgma Rêber Apo, em ê careke din wê rehî, wê hêviyê di xwe de biçînin ji bo azadkirina Efrînê û vegera Efrînê. Belê heval Mistefa, em dixwazin hîn zêdetir yanî hûn ê yanî hîne gavên çawa bavên we da xuyakirin ku Ewqas bandoreke wê mezin li ser berxwedaniya we bi taybet li Şehbayê dike. Ev yek pêwîst e derbasî ku derê bê? Tabî niha pêwîst niha vê merhelê de pêwîstiya me û tarî mezin em hemî vê gelî tev vê perwerdeyê bikin esasen. Yanî wek akademî a Rêber Apo em vê wek fikr û felsefa Rêber Apo em vê gelî bêtirîn naskirin bidin. Em vê bikin mijarekî tevî esas hîn wek grûpê Grûp grûp di nava civakê de em vê grûpina hîn bêtir fere bikin, hîn perwerda giştî de em hînekî fere bikin. Ji ber vê jî em dixwazin hîn bêtir gelê me li vê derê li Şehba bi hemî hêza xwe, bi qeweta xwe tevlî grûpa me ji bona perwerde û naskirina fikr û felsefa Rêber Apo û pêkanîna di warî pratîk de ji bona azadiya gelê Kurd. Belê heval Mistefa ji ber ku em gihîştin dawiya bernameya xwe eger di dawiyê de hûn bixwazibin tiştekî bêjin dixwazin mesaja we ya dawiyê jî bibîstin. Rast e Sate, mijara me li ser akademiyê bû, li ser fikr û felsefa Rêber Apo bû. Niha tiştê em dikanin bên, em dikanin pêşeroja me em her malbetê xwe bikin akademî, em her saziyê xwe bikin akademî. Malbata em bikin akademî, hemî saziyê xwe de bikin akademî. Em vir de her ciyê em tê de em kanin perwerda xwe bidin standin. Em kanin hînî bêtir fikr û felsefa Rêber Apo nas bikin. Lê em nikanin xelasiya me tune yani rizgariya me tune ele di rêya felsefa Rêber Apo de. Ji ber vê jî pêwîst e em her kesî her ciyê em tê de em bikin ciyê akademî û fikr û felsefa Rêber Apo nas bikin. Belê spas heval Mistefa. Belê guhdarvanên hêja bi vê awayî em gihîştin dawiya xeleke xwe bi me re bû berdevkê Akademiya Zanistî ya Rêber Apo heval Mistefa Kolek em spasiya te dikin. Spas em jî spasiya we dikin veqetan vê bernameyê ji gel. Saet xweş. Belê spas heval Mistefa. Guhdarvanên hêja heya xelekekî din bimînin di xêr û xweşiyê de dem baş.